چهارشەم ڕۆژێک ئەب حەسابە ji ba melêketa hatî ev cewaba deriyê xêrat vekirîne ji rojhila heta bi rojava. Çarşema Nîsanê kewna dinyayê sersala Êzîdxanê bi kulîlkên kesk û sor û zer xemilî horî û meleka girtî dîwan xumxum kete kaniyan bi xêr hat çarşema Nîsanê. Keç û xortên şingalê wê li ber kincîl û bergên rengîn bigerînin govenda serê salê. Weke navenda çand û hunera şingalê û sitiyan nexşand. Ama dawayê şahiya çarşema serê Nîsanê ya li geliyê Kersê werê li darxistin dikin. Werin em bi hev re bi bernameyekî dewlemend a rengîn ahenga çarşema serê Nîsanê pîroz bikin. Wê di şahiyê de peyam, dûrik, govend, pêşangihên hunerî, çandî hebin. Em ê bi hatina hemû xelkê xwe yê Êzîdî li şingalê û dervê şingalê kêfxweş bin. Hatina wan wê di ahenga çarşema serê Nîsanê geş û gurtir bike. Şahî di saet 11 de li geliyê Kersê şingalê dest pê dike. Pîroz be çarşema serê Nîsanê. العرضة خوشي شاهية العزمة نار وناهية العرضة خوشي شاهية